Belê navê min Mihemed ez ji Sêrtê me, ji Sêrtê dayik bûme, gundekî Sêrtê. Sala 1986 şeşan ji Sêrtê em koçî Mêrsînê bûne. Wisa bi karê avahî, înşehat û em bêjin baxçe û tarim û yanî bi wî awayî me heta niha debara xwe kiriye jiyana xwe ya di Mêrsînê. Di alê xebatên çandî de jî hunerî de jî ji 96an heta niha ez endamê Navenda Çanda Mezopotamya yanî her çiqas ku em bêjin xebatekî têkil tevlîbûnekî wisa aktîf çênebûbe jî tu cara ez ji xebatên sazîbûnê çand û hunerê cuda nebûm nebûme. û tembûr lê dixim yanî wekî dildarekî evîndarekî yê çand û hunera kurdî ji zarokatiya xwe heta niha yanî 16 saliya xwe heta niha ez yanî girêdayî çandê huner û muzika kurdî hunera kurdî me. Bi dehan stran min çêkirine. Yanî stranên çawa helbestin klasîk wekî helbestin Mamosteyê Cigerxwîn, Melayê Bateyî, Gernas Koçer her wekî din yanî bi dehan helbest min newa ji helbestên re çêkirine kêne stran û bi wî awayî yanî jiyana me xebata me didome.